Dem baş, ez Mehdî me. Perwerdehiya HTML û CSS'ê berdewam e. Îro civîna me ya heştan e û ez ê behsa lînkan bikim. Lînk yanî girêdan. Ku em ê binêrin girêdan yan lînk çawa dixebitin. Pêşî em herin ser malperekê. Li vê derê em bibînin dema ku em bixwazin ji malperekê yan jî ji rûpelekê biçin rûpelek din, dema em li ser tekstekê wek viya bitekînin, ji ber ku di hundirê wan de lînk hatiye bikaranîn, ev lînk me dibin rûpeleka din, yanî rûpeleka din ji me re vedikin. Lînk yek ji elementên sereke ye ku di hemû websaytan de hene bi awayekî û hatine bikaranîn. Ji ber ku em dema bixwazin girêdana di navbera du rûpelan de çêkin, teqez ji me re lînk pêwîst in. Formata giştî ya lînkan jî bi vî awayî xuya dike. Em pêşî tagekê bikar tînin bi navê A, taga A heye ku ji bo lînkê tê bikaranîn, ew jî navê wî anchor link e û di hundirê taga vekirî ya A de em attributek datînin bi navê href yanî hypertext reference û em adresa websayta ku em dixwazin yan jî malpera ku em dixwazin xwe bigihîninê di hundirê vê derê de em dinivîsin û paşê jî tega xwe digirin. Yanî formata giştî ya lînkan bi vî şiklê xwe ya dike. Dema ku me lînk danî jî em dikarin tekstekê li vê derê dayînin ku bikarhêner bi hêsanî bikarin têbigihîjin ku mebesta me ji vê lînkê çi ye. Yanî xwe mesela em dixwazin xwe bigihînin Googleê em lînkekê çêdikin û em dibêjin here ser Googleê yan jî malpera me ya nû. Ev wek teksteke ku bikarhênera me yan bikarhênerê me jê fam bikin. Niha em herin ser edîtora xwe û li wê derê em bi awayekî dest pê bikin û kodên xwe binivîsin dîsa. Di hundirê vê folderê de faylek nû çêkin û navê wî jî daynin link html. Ez ê îro tiştek nû nîşanî we bidim. Di îngilîsî de dibêjin shortcut yan kurterê. Em dikarin bi kurdî bibêjin kurterê. Li vê derê binivîsin doc, dema ku we nivîsî doc, êdî enter klîk bikin. Ev qalibeka HTML ji me re hazir dike. Yanî ev qaliba amade ye ji me re. Niha em dikarin di hundirê badiyê de tiştê xwe binivîsin. Yanî hewce nake em yek û yek binivîsin. Qalib format ji me re hazir kiriye. Yanî edîtorê ev qalib ji me re hazir kir. Em niha dikarin berdewam bikin. Em fayla xwe bi riya live serverê vekin, open with live server, ku em guherînan tê de bibînin. Em viya jî biçûk bikin bila li kêlaka hev xweya bikin. Niha di hundirê badiyê de ji ber ku me tiştek nenivîsiye li vir jî ev ev der vala ye. Em di hundirê badiyê de binivîsin elementek em dayînin em pêşiyê bêjin mijara îro link in. Niha elementek din jî em li vê derê dayînin. Em bêjin em dikarin li vir linkan binivîsin. Niha eger em bixwazin vê rûpelê yanî paragrafê bi vê faylê ve girê bidin, em çi dikarin bikin? Wek min got elementek heye yan jî tagek heye navê wê A ye. Em di nava fayla lînkê de em lînkekê terîf bikin. Em lînkekê terîf bikin û adresa adresa vê rûpelê li vir binivîsin. Em bêjin paragraf. Paragraf û li vê derê jî em dikarin bêjin ev lînka em bêjin ev lînka paragrafê ye. Niha eger em li vê derê li ser vê lînkê klîk bikin yan jî bitekînin çi dibe? Ev lînk me dibe ser paragrafê yanî ji me re rûpela paragrafê vedike. Em vegerin carek din em herin vê derê û helbet niha em dikarin carek din di hundirê paragrafê de jî lînkek din terîf bikin ku dema em çûn ser paragrafê em bikarin dîsa vegerin ser cihê xwe. Em herin hundirê paragrafê û li vê derê piştî helbestê em li vê derê dîsa dikarin lînkek din terîf bikin em bêjin pêşî em bêjin ev bila here ser lînkê û li vê derê jî em dikarin bêjin vegere em bêjin vegere ser lînkê vegere ser lînkê. Em carek din li vê derê bi riya vê lînkê ev lînka paragrafê em herin ser paragrafê. Û dîsa ji ser paragrafê em dikarin bi hêsanî vegerin ser rûpela xwe ya din. Vegere ser lînkê. Em niha dîsa dikarin vegerin ser lînka xwe. Mijarek din jî ku di hemû zimanên bernamenivîsiyê de, programmingê de heye, meseleya commentan e. Comment çi ye? Yanî şirove. Şiroveyekê em dixwazin li cihekî binivîsin, mesela em bêjin li vê derê me tiştek nivîsiye, em dixwazin hinek şirove li vê derê binivîsin yan jî comment binivîsin ku em ji bîr nekin yan jî eger kesek din hat xwest kodê me bixwîne û jê fam bike, em divê hinekî şirove bikin. Ji wê re dibêjin comment. Di hemû zimanên bernamenivîsiyê de kêm zêde ev mijar heye. Li HTMLê jî bi vî awayî Bi vî awayî em dikarin commentê xwe binivîsin. Me li vir behsa commentan kiriye. Kiriye. Ev xet xuya nake. Ev xet xuya nake. Me wek comment nivîsiye. Min dixwest tenê hûn zanibin ku em dikarin gelek comment û şiroveyan ji bo kodên xwe binivîsin ku paşê piştî salekê piştî du mehan em hatin em zanibin ku me xwestiye li wê derê em çi bikin yanî wek şiroveyekê li vê derê heye. Lê ev helbet ev der yanî ev comment di nava programê de bi xwe xuya nakin yanî li vê derê me niha li vê derê tiştek nivîsiye lê ji ber ku wek comment e yanî forma commentê Me bi formata commentê nivîsiye, li vê derê nayê xuyakirin. Ev mijara me ya îro bû, heta careke din bi xatirê we.